Ev du roj in li ser hev Tirkiye Rojavayê Kurdistanê bi dronan bombebaran dike. Binêrin garajeke otomobîlan, nexweşxaneya Miştenûr ku di heman demê de navê wê nexweşxaneya Heyva Sora Kurd e li nava bajarê Kobanê bombebaran kir. Di encama wê bombebaranê de du kes birîndar bûne. Birîndar ji bo nexweşxaneyê hatine rakirin. Li aliyekî din Hevserokê Ofîsa Enerjiyê li Herêma Cizîrê Ekrem Silêman dibêje, Wêstgehên Dêrîk, Tirbespiyê, Til Koçer, Til Hemîs, Til Elo li bakurê Qamişlo û li Amûdê û Dirbêsiyê jî ji kar ketine di encama bombebarana Tirkiyê de. Silêman eşkere kir ku wê wêstgehê elektrîka nîvê Herêma Cizîrê peyda dikir. Lê ji ber bombebaranê ew ji kar ketine û niha ew herêm bê kehrebe maye, yanî neh bajarok û 2600 gund ji kehrebê bêpar mane. Qamişlo ye, dibînin hûn. Ev ji aliyê Tirkiyê ve hatiye bombebarankirin. Ew çapxaneya Sîmav bû. Wê dîmen dîsa werin hûn ê bibînin. Îro bû ev. Tirkiye li Qamişlo ev çapxane ku pirtûk çap dikirin bombebaran kir, agir berdayê. Dîsa serê sibê dronên Tirkiyê çend deverên bajarê Qamişlo dane ber bombeyan. Droneke Tirkiyê bi taybetî navenda çapxaneya Sîmav, Wêstgeha Satkop û navendeke pîşazî li Qamişlo bombebaran kir. Di êrişa hewayî ya Tirkiyê de li Qamişlo şeş kesan jiyana xwe ji dest dan, 11 kes jî birîndar bûn. Li gorî zanyariyan ew cihên ku hatine bombebaran kirin nêzikî cihên sivîl bûne. Tirkiyê du caran li ser hev ew dever bombebaran kir. Herî dawî jî Taxa Qenat Siwês li Qamişlo ew jî hatiye bombebaran kirin. Ev dîmenên hûn dibînin dîmenên bombebarana îro ne hûn lê temaşe dikin. Bi tevayî li ser hev îro heft kesan jiyana xwe ji dest dane. Yanî di encama bombebaranên Tirkiyê de navên çar qurbaniyan gihîştine me. Kî ne yên ku em dizanin? Yek ji wan Ferhan Xelef e hûn dîmenê wî dibînin. Ev camêra rêveberê çapxaneya Sîmav bû ku îro Tirkiyê bi dronê ew şewitand. Ev jî Bêrîvan Zubêr Ew jî karmendeke çapxaneyê bû, wê jî jiyana xwe ji dest daye. Her wiha di nava wan de Riyad Hemo heye û Aya Sebawî. Ew şeş kes in hemû yên ku jiyana xwe ji dest dane. Lê navên çar kesan gihîştine me. Me navê çar kesan ji we re anî ser ekranê. Dîmenên din jî hene ez nizanim ew li dîmen nû gihîştine me. Min hez kir, min hez kir ev jî dîmenên Çapxanê ne temaşevanên hêja ev taybet ji Rûdawê re hatine şandin. Hûn dibînin ev nava çapxaneya Sîmav e ku îro drona Tirkiyê ew bombebaran kiribû. Ev makîneya çapê ye. Hûn dibînin ew yên ku kîtab pirtûk çap dikirin ew jî ev dîmenên ku ji me re hatine şandin dîmenên xelkê ji me re şandine dîmenên nava çapxanê ne. Ev otomobîleke ku pîkabeke di çapxanê de kar dikir yani ji bo çapxanê kar dikir ew jî ji aliyê dronên Tirkiyê ve hatibû bombebaran kirin û hûn dibînin îro du rojin li ser hev Tirkiyê Rojavayê Kurdistanê ji Kobanê hetanî Dêrike Dêrika Hemko bombebaran dike. Ev şeş kesên ku di çapxaneyê de jiyana xwe ji dest dane dîmenên wan niha gihîştin me. Em dikarin bibînin li vê derê. Ha, tamam. Ev ew kes in temaşevanên hêja. Ev kesên ku xelk dîmena ji me re dişîne, tiştan ji me re dişîne. Ev ew kesên ku îro di bombebarana Tirkiyê de li çapxaneya Sîmav ya Qamişlo canê xwe ji dest dabûn. Belê. Êrişên dawiyê yên Tirkiyê li ser wêstgehên petrolê yên Rojavayê Kurdistanê bêguman rewşa xizmetguzariyê li wê navçeyê gelekî xerab kir. Li gorî dîmenên taybet ku ji Rûdawê re hatine şandin, karmendên Rêveberiya Xweser hewl didin wêstgeha Ode. ya Tirbespiyê wêstgeheke petrolê bû ku Tirkiye bombebaran kiribû. Duh hewl didin çareser bikin lê heta niha jî nehatiye çareserkirin yanî heta niha çê nebûye hîn jî ji kar ketiye. Piraniya gundên deverê bê kehrebe mane, bê xizmetguzarî mane. 33 partiyên siyasî li bajarê Qamişlo civiyan û Tirkiye weke dagîrker bi nav kirin. Her wiha ji civaka navdewletî welatên erebî xwestin ku li hemberî wan êrişan helwesteke zelal nîşan bidin. Agirê bombeyên firokeyên artêşa Tirkiyê hîn li wêzgehên enerjiyê li Rojavayê Kurdistanê venemiriye. Ev dîmenê wêzgeha Ode li rojhilatê Tirbespiyê ye, taybet ji bo Rûdawê hatiye şandin. Heta êvara Yekşemê agir hîn wêzgeh dişewitand. Karmendên ser bi saziyên Rêveberiya Xweser ve hewla çakkirina wêzgehên ziyandîtî didin. Lê heta niha ew wêzgeh nehatine ser kar. Di encamê de piraniya herêma Rojhilatê Qamişlo û heta sînorê Bakur û Başûrê Kurdistanê ji elektrîk û xizmetguzariyên girêdayî wê bêpar maye. Pêş nîvroja roja Duşemê li bajarê Qamişlo 33 partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê civiyan û daxuyaniyeke hevbeş di derbarê êrîşên Tirkiyê de belav kirin. Di daxuyaniya xwe de partiyên beşdar Tirkiye wekî dewleteke dagîrker bi nav dikin û daxwaz li civaka navdewletî û welatên erebî dikin ku helwesteke zelal li hember Tirkiye bigirin û bi rola xwe li hember Bakur û Rojhilatê Sûriyê rabin. Piştevaniya xwe jî ji bo Hesedê diyar kirin. Govan Kin'o sekreterê Partiya Roj a Demokrat ku di civîna partiyan de beşdar bû, ji tora medyayî ya Rûdawê re axivî. Dîsa dewleta Tirk gelek cihên Rojavayê Kurdistanê kirine armanc, jêrxaneya wê û cihê petrolê kirine armanc. Her wiha bi ser ku dewleta Tirk yanî gelek cihên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dagir kirine, ew îro jî dixwaze ku cihên me yê aram, aramiya wê, ewlehiya wê têk bibe. Ji ber vê yekê jî hemû îmkanê xwe didê meşandin, bi hemû rengê xwe dixwaze miletê me penaber bê ji cih û warê xwe de ji bo guhertineke demografî li cihê me dîsa bi kar bînê. Bi ser ku gelek caran me weke partiyê siyasî me dengê xwe me bang kiriya hêzên navnetewî lê mixabin Ne Netewê Yekbûyî, ne Civaka Navdewletî, ne Komîtê Navdewletî ê Mafê Mirovan û ne hevalbendê me rojekê ji roja li ser vê rewşa hanêkê nesekinîne li ser van kiryarê dewleta Tirk. Her di derbarê êrîşên Tirkiyê de Nafe Abdalla, endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re axivî. Êrîşê dewleta Tirkiyê li ser herêma me karekî gelkî xirab e. Bi rastî cihê îdanê ye, cihê şermezariyê ye. Ew bi xwe dibêjin em dijî êrîşên dijî mafê mirovan e, dijî mirovatiyê ne, dijî yasayê navdewletî ne. Ew va kara îro li herêma me bi kar tînin, bunya tehdî îstihdaf dikin, dijî yasayê navdewletî ne, dijî yasayê însanî ne. Di heman demê de divê qesede û peyede jî mehane nexine destê dewleta Tirkî de ku êrîşa û hicûma bidine herêma me. Roja Şemiyê derdora demjimêr dehê şevê, firokeyên şer ên Tirkiyê êrîşî çend wêzgehên enerjiyê li gundewarên Tirbespî û Dêrikê kiribûn. Hêzên asmanî yên artêşa Tirkiyê ragihandine ku di wan êrîşan de firokeyên wan ên şer 29 armanc têk dane. Hisên Omer, Rûdaw. Tirkiye bi vê neqediya bêguman. Çi kir? Balafirên wê kargeheke zeytûnan li navçeya Amûdê li herêma Cizîrê bombebaran kir. Kargeha zeytûnan ku hatiye bombebaran kirin a koçberekî Kurd ê Efrînê bûye. Navê wî jî Rohilat Elo ye. Ev ew kargeha zeytûnan e ku koçberekî xelkê me yê Efrînê ku ji cihê xwe koçber bûbû. Çûbû herêma Cizîrê li wê derê ev cihê wî ji aliyê balafirên Tirkiyê ve yan jî dronên Tirkiyê ve hate bombebaran kirin. Em weke duh her di vê bultenê de îro jî bi giringî yanî bi ferehî behsa wan êrişên îro dikin. Duh bi duh re çû lê îro dîsa bombebaran çêbû. Di êrişa dawiyê de li Tirkiyê ya ya Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê jêrxane hema hema bêjin nema yanî hatine wêrankirin. Ew jêrxaneyên ku Tirkiyê bi dronên xwe topbaran kirine. Meselen gelek wêstgehên petrolê ji nav çûne, gelek yên xizmetguzariyê ji nav çûne, kehrebe ye, av e, hemû cihên ku hatibûne bombebaran kirin êdî ji kar ketine. Ji wan wêstgehan wêstgeha Seîdê ye, ew jî li Tirbe Spî ye. Ew wêstgeh binêrin, ew qas bêşans e. Çar caran hatiye bombebarankirin, bi awayên dijwar hatiye bombebarankirin. Ji ber bombebarana wan wêstgehan min got kehrebe bi temamî li ser bajarê Qamîşlo û neh bajarok û 2600 gundên wê navçeyê kehrebe nema qut bû. Rêveberiya Xweser ji Neteweyên Yekbûyî xwest êrişên Tirkiyê yên bê hicet li ser saziyên xizmetguzariyê yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê belge bike û pêwîst e komîteyên lêkolînan rastiyê eşkere bikin. Agir bi wêstgeha petrolê ya Seîde ya li navçeya Tirbesipiyê ya Rojhilatê Qamişloyê ketiye. Ev wêstgeh û çend wêstgehên din li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê firokeyên şer ên Tirkiyê ve bi hiceta Pkk û YPG'ê hatine armanckirin. Hewalî saa al-aşire min mesa'i ems. Nêzîka demjimêr dehê êvara doh, wêstgeha Seîde bi du mûşekan ji aliyê firokeyên Tirkiyê ve hat bombebarankirin. Di heman demê de wêstgeha Ode ya serekî li gel her du wêstgehên heft û heşt li gundewarên Dêrikê hatin armanckirin. Armanca bombebarankirina Tirkiyê tenê birçîkirina xelkê navçeyê ye. Ji aliyê xwe ve Rêveberiya Xweser daxwazê ji Neteweyên Yekbûyî dike êrîşên Tirkiyê yên bê behane bo ser saziyên xizmetguzariyê yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê belge bike û pêwîst e komîteyên lêkolînan rastiyê bişopînin. المحطة صار أربع مرات ننقصف. Ev wêstgeh çar caran rastî bombebaraneke gelekî dijwar bûye. Di encam de hemû xizmetguzarî wek av, elektrîk, firne û sotemeniyê zerar dîtine. Di demekê de ku ev wêstgeh sivîl e. Xizmeta hemû pêkhateyên navçeyê dike. Em daxwazê ji civaka navdewletî û Neteweyên Yekbûyî dikin ku van êrişên bo ser miletê me yê hejar rawestînin. Bi gotina Hevserokê Ofîsa Enerjiyê li Herêma Cezîra Rojavayê Kurdistanê Ekrem Silêman, ji ber êrîş û bombebarana firokeyên Tirkiyê bo ser wêstgeh û saziyên xizmetgozariyê yên Rêveberiya Xweser, elektrîk bi temamî li ser bajarê Qamişlo neh bajarok û 2600 gundê navçeyê qut bûye. Loloxan. Rûdaw. Nûçeyeke lezgîn niha ji min re hat ji Qamîşlo dibêje ev sê car in di van deqeyên ku niha ez vê bultenê ji we re pêşkêş dikim sê car in rojhilatê Qamîşlo ji aliyê dronên Tirkiyê ve hatiye bombebarankirin. Ev ê ku dinivîsîne dibêje bi xwe deng dibîne yanî dûmanê dibîne û deng jî dibîse. Sê caran a niha rojhilatê bajarê Qamîşlo ji aliyê Tirkiyê ve hatiye bombebarankirin. Berdewam dikim daxuyaniyeke Rêveberiya Xweser li ser van êrişên Tirkiyê hebû. Di wê daxuyaniya xwe de rêveberî çi dibêje? Dibêje ev deh sal in Tirkiye bi berdewamî navçeyên wan bombebaran dike. Cihên ku têne bombebaran kirin jî li gor ku rêveberî dibêje jêrxaneyên xizmetguzariyê ne. Di encamê de jî ziyaneke gelekî mezin digihê xelkê. Dibêje êrişên Tirkiye rê li ber DAIŞ'ê vedikin. ku careke din dest bi çalakiyên xwe bike. Her wiha bang li Neteweyên Yekbûyî, UN, û rêkxistinên mirovî dike ku li hemberî wan êrişan bêdeng nemînin. Her wiha bang li hikûmeta Sûriyê jî kir ku helwesteke wê ya cidî li hemberî êrişên Tirkiyê hebe.